Îro medyayên Sûriyê ragihandine ku li biyabana Meadinê li rojhilatê Reqayê pevçûneke dijwar derketiye û piştî êrişeke ku weke ew dibêjin ji nişkê ve bûye li aliyê hêzên ser bi Hesedê ve li dijî baregehên artêşa Sûriyê li herêmê hatiye pêkanîn. Heta ragihandin yanî ku gotin Hesedê ew êriş pêk anîne bi topavêjên xwe ew navçe daye ber bombeyan. Ema weke ew dibêjin artêşa Sûriyê bersiva êrişa Hesedê dane cihê ku bombebaran lê hatiye û piştî ku wan hejmareke baregehên artêşê li derdora biyabana Meadinê kirine armanc. Li gorî hêzên ser bi hikûmeta demkî ya Sûriyê, Hesedê 29 Cotmeha bihurî jî bi mûşekekê baregeheke wan li derdora bendava Tişrînê li Helebê kiribû armanc, du serbazên wan jiyana xwe ji dest dabûn, yekî din jî birîndar bûbû. Ema Wezîrê Berevaniya Sûriyê Lîwa Murhef Ebû Qesra di heftê Cotmeha bihurî de ragihandibû ku di hevdîtinekê de li gel fermandarê Hesedê Mezlûm Ebdê li Şamê Li ser peymaneke ji bo agirbesteke giştî li herêmên Bakur û Bakur Rojhilatê Sûriyê li hev kirina. Ema li hemberî vê daxuyaniyê Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, ragihandiye ku wana du dronên ku ji baregehên grûpên ser bi hikûmeta Şamê ve hatibûn hildan li gundewarên Reqayê xistine xwarê. Li gorî HSD dibêje piştî analîzekirin, lêkolînkirina ser daneyan, Li yek ji dronên wan xistine, bi awayekî zelal derketiye ku ew dron ji aliyê çekdarên biyanî yên girêdayî rêxistiya DAIŞ'ê ve di nava heman baregehên ser hikûmeta demkî ve hatine bikaranîn. Di daxuyaniya Navenda Ragihandina HSD'ê de tê gotin ku êvarê duhî hêzên wan li ser eniya gundê Xanim El Elî Li gundewarên Rojhilatê Reqayê du dron xistine xwarê. Ew herêm ev heftiyeke rastî êrişên grûpên ser hikûmetê û alîgirê wan tê. Ema li gorî daxuyaniyê piştî kontrolkirina wan dronan, destdanîna ser dronan, tîmeke teknîkî ya HSD'ê şiyayne yan karîne daneyên di nava memory karta wê dronê de ku ji corê Metrco M30 ye derxistine, lêkolîn pê re kirine, di encamê de bi awayekî eşkere diyar bûye ku ekîba ku ew dron bi kar danî ji ser hikûmeta Sûriyê operasyonên keşf û êrişê pêk danîn û grûpeke çekdarên biyaniya girêdayî rêxistiya DAIŞ'ê bûyîne ku Li baregehên grûpên ser hikûmeta Şamê li hemberî xetên sinorî yên berevaniyê mane li hemberî Hêzên Sûriya Demokratîk. HSD tekez dike ku ew dane bi awayekî yekalîker hevkariya hejmareke grûpên hikûmeta Şamê bi endamên biyanî yên DAIŞ'ê re piştrast dikin, lêkolînên wan Destnîşan jî kiriye ku ev yek rê dide rêxistiya DAIŞ'ê şiyanên xwe bi awayekî ji berê bihêztir ji nû ve ava bike.